برای پارێزگاهێک کەینە و دوسیایەکە دەمەکە تێتە بەحەزکردن لێ دەنگ ڤەدایە و هەم لە ئەوروپا و هەم ژی لە ئەمریکا دوسیا تێتە ناسکردن بە چالاکڤانên vadînan gelek wan parêzgeha dihûkê han negirtin û hal hewlêrê ne tu weke parêzgarê dihûkê heta niha dikarin çi çareserî bû vê meselê bînin ji ber ku gelek rêxistinên navnetewî raportên xwe nivîsîn Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî rêx nekir derbarê vê dosyayê. Taamula mumkin e gelek parêzgeha gel va cure çalakvana bedaxewe lêdan û kuştin û şikandin bêt. Parêzgeha dihûkê penabire ber qanûnê. Ez bêjim ne nabîtin saziyet nêvdewletî ve ne çi dewletek ve ne ragandin jî tanê li Hindê bidetin ku bûçî me penabiriye ber rêya rast. Li cihê dî ev çalakvanayê têne kuştin. Cihê dî rojnamevaniyê têne kuştin. Yê têne bê ser û şwênkirin. Erê pahelwîstê wa kî vebûye? Çend rojnamevan li parêzgeha dihûkê hatîne kuştin? Kîj çalakvan li parêzgeha dihûkê hatiye kuştin? Ew rêya rast e me helbijartî. Wata rêya rast yanî penabirin ber mehkema. Gelek cara rageyandin yan çalakvanên medenî teedayê dikin ewen yanî tecawuzên ser mafê eşxasat dikin yan ji yetlayanat. Demê ku tecawuz ser mafê kesekê tête kirin teşîr kesekê tête kirin baştirin rêk ew e ku em ciha helwîstekê şexsî pêşan bidin yan tundûtîjiye beramberiyê muqabil kar bînin em penayê bibêne ber dadgeha. Eger biryar jiya xelat bît rêya me ya rast e. و اوه باشتره گرتن باشتره اگه گرتن غلط بید هیتا تعویز کرن و دشت هیتا بردان بس خودی نکت اگر تو شر یا خودی نکت کشتن رو بروی و بیاده دی چوه هیتا تعویز کرن و دی چوه افکاره هیتا رازده. صوت اطلاق النار بالنسبة لك وش يعني؟ موسيقى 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 موسيقى